Hevalek ji me re serlêdan kir. Îro jî em ê biçin wî hildin. Ev sekniye li vir. Hani. Selam aleyküm. Selam, xêratî. Çawa baş? Gelek spas. Tu çawa ne? Ê, xêratî. Çawa Gelek spas. Tu çawa ne? Ez baş. Sağ ol. Halê te keyfa te? Baş e. Rewşana te çawa ne? Baş e. Em te nas bikin. Kî? Ez Alaaddin. Alaaddin. Baş navê te çi ye? Baş navê min Alaaddin Olî Usta. Ha, baş nav çi ye te nezanim. Baş nav? E. Min nezanim. Yani Me got pêşbirka me dema te herî sal sal bidayê te çê dibe. Çiqas peyvekî Tirkî an jî peyvekî ne Kurdî be jî bî silê te kêm dibe. Siler. Aha dema te herî sal bi ser bidayê te hebû. Heb ma 80 ma. Ha, 80 ha. Başnav çi ye te zan? Te nezanî? Min nezanim. Başnav soyîsî. Peki tabii ki. Tamam. Kîjan salê Kurd ancak bir kurmancı, ancak kurmancı derbas alfabe Latini bune. Kurd kengi derbas bune. Kurd kengi Kurd derbas bune. Ha, yani hem pe mesela kurmancı pe alfabe Latini tenvisi. Mesela beri alfabe Arabi hebu. Arabi. Kurd yani mesela li Suriye, Avdi Arapça, li Iraqi Arapça. Ye başur Sorani alfabeya Arabi bikatîne. Belê kurmancî hemû deran vê gavê ya Latînî ye. Ew derbasbûn kîjan salê çêbû? 1932. Suudiyan da? İyi şavadi çêbû. Ew pirsim nîşte kirban. Ha şêst lirayê te tenê ma. Şêst lirayê min tenê ma. Em wiha devam bikin dê tu pare bidin min. Tiştek nabe. Alfabeya Kurdî ya tiya amadekirin ya Latînî. Ew jî pirsek. Pirsa ez vê pirsê te dikim. Na, bi erebê de pirsan ez dikim. Ha bi erebê de Tu yekem erebata sabit tu pirsan min bike. Wallah ez ê nizanim çi xeberim pê çi nîn yani. Ew jî ji hêla Celadet Alî Bedirxan hatiye amadekirin. Ew hevalê win. Celalettin he. Celadet Alî Bedirxan. Te çi got fam nekir? İsmê wê. Navê wê. İsmê wê te Navê navê wê te peyva qedexe bikaranî ma 20. Ez pirsekê hêsan bikim. Bila tu bê diyarî neçî. Karî mehê biharê Kurdî ji me re bêjî. Sê mehên biharê. Sê mehên biharê? He. Kirmancî. Tamam. Sunbak. Yê biharê Sibat. Zegin yê biharê. Adar, Nisan, Gulan. Ya adam. Tek mavi. Adar, Nisan, Gulan. Evet. Rast e. Baş e. 22 fazla. Fazla? Tek fazla. Du gelek Du zêde Du zêde ne. Lê tîk te paya bi? Em hatine Sûkê. Li vir? Tamam. Baş e. Em hatine dawiyê. 40 lirayê te heye ez ê wê 50 lira rast. Tamam. Çileye çinem heye. Pirtûkekê jê diyarî bikim. Ev pirtûk êşa zimanê min pirtûka Kazim Polat e. Ev pirtûk jî diyariya Mamoste Xalid Sadinî ye, diyariya Weşanxana Peywendê ye. Kerem ke. Ew ê bixwîne. Hêdî hêdî. Diyariya te jî nava pirtûkê de ye. Parça te, serçava, serçî. Belki de. Belê em hatine yekem pêşbirvanê me hebû 50 lira qazanç kir û pirtûkek. Bi rastî 50 lira perek nîne belê ji ber ku em taze dest pê dikin me bi parekî biçûk dest pê kir. Eger derfet hebin em ê diyariya pereyê zêdetir bikin. Pirtûk jî yek pirtûk ne du pirtûk em ê bidin. Ya xêr heta bernameyekê din bimînin xêr û xweşiyê de hatiye.